Dem baş bînerên Kurdistan TV. Em niha li qada Newrozê ne, li bajarê Bonê ne. Ev cihê ku demeke jê re kar û xebateke mezin tê kirin ku îro Newroz li vê rê pîroz bibe. Wekû ku we jî temaşe kir temaşevanên hêja, xelk li vê rê ji Bakurî Kurdistanê, ji Rojhilatî Kurdistanê, ji her çar parçeyên Kurdistanê li vê rê ne. Û wekû ku komîta vê Newrozê wekû ku plan kirî hîna her çende ku bernama wan dest pê nekiriye dibêjin wê saet danzdeh dest pê bike lê dîsa jî xelk li vir bi kelejaniyeke germ bi dîlan bi şahiya xwe pêşwaziya Newrozê dikin. Newroz awa pîroz be. Her çar parçe Kurdistanê Newroz xweş dare. Heger wisa be em ê serkeftinê bînin. Newroz pîroz bê, Newroza hemû gelê Kurda pîroz bê. Ev nakê ji bo parastina şînatiyê geyayî bikin, ji bo me Newroza xwe li vê derkê çêkir, da ji ber em paqijî pêk bînin, yanî heta tawiya wê jî paqij bimînin. Newroz gelek pîroz bi li we miletê Kurd tevdayî bestê me gelkî baş in bes bi rastî pişkî dilê me şikestî ji ber wayê sîrek me yê Qamişlo xwe teala we selametî bînin nav ehlê wa de em kêfxweş in bes new kêfxweş a sedê sedî sed e û rehma Xwedê li wa şehîdê me be. Saetek tenê saetek maye ku ev Newroz dest pê bike ku program dest pê bike. Cejna te pîroz bê. Cejna we jî pîroz bê li hemû miletê me Kurd pîroz bê. Em endamê Koma Armanc em hiro pir kêfxweş in, hiro roja me ye, hiro Newroza me ye, em pir kêfxweş in ku em jî li vir hazir dibin. Midî hûn niha direqisin we şahî dikir, hûn xwe amade dikin? Erê em xwe birovên xwe dikin, belkî saetek me mayî manê em tiştekî xweş pêş miletî xwe kin. Ev roje roja şahiyê ye, Newroz e. Kawayê asingir îmkana wî nîne ji vê zerbî vî xelkê xelas be. Belê, ji xwe cilê te jî gelek bala min kişandin mamo, ev cilên te ê kîjan deverê Kurdistanê? Bi Xwedê ez dikarim bêjim ev yê aliyê minteqa Banê û Rojhelata Kurdistanê ye û Xwe jî ji kê re yî? Ez yê Ormiyê me, yê Ormiyê me û yê dijî leşkerî ne. Ji minteqa Botan, Badînan heta Barzan derdikeve aliyê diyê Simkoyê Şikak. Newroza biratiya Kurda, Newroza azadiyê û em hêvî dikin ku ev Newroz bibe Newroza serxwebûn û serxwebûna Kurdistanê û bê aştî û azadî ji bo hemî miletê dinyayê. Tu di rêya mayka Kurdistan TV re dixwazî çi bibêjî? Ez Newroza Kurda teva pîroz dikim. Ez gelkî li vir kêfxweşî me li bajarê Bonê. Ez ji Hamburgê hatime. Ez Newroza Kurda pîroz dikim. Newroza her çar parçeyê Kurdistanê pîroz be. Ez kê hîro li ger Şerîfo Şerîf Omerî derkevime li ser mesrehê û bêjime do do yek Kurdo bibin yek û em ê pir kêf bikine. Rêz pîroz be. Newroza we pîroz be em ji xwe re hatin Newrozê pîroz bikin. Îda me ye. Xelkê kê rê? Efrînê. Aha, xelkê Efrînê ne. Erê. Çawa ye roj li vir çawa ye tu dibînî Newroz îro li vê rê tê pîrozkirin tu çawa dibînî? Wala rewş gelekî baş e milet gelekî pir e. Milet pir ji cî dûr de jî hatiye. Keyfê me jî gelekî xweş bû. Bi va civatê xweş miletê me Kurd yanî. Wellahî milet gelekî bi kêfxweş e û rojek xweş e û saeta we xweş ji ber vê Newroza we çêkiriye. Rastî dixwazim bêjim ku îro Newrozeke xweş em hevdû de derbas bikin ez kêfxweş im ku em gelê Kurdistanê hemil vir çar perçeyê Kurdistanê li hevdû gihane yek û ez kêfxweş im ku em Kurd hembûne yek ji bo welatê xwe ji bo axa xwe ji bo netewa xwe. ئەوڕۆ ڕۆژێکی زۆر زۆر دڵخۆشکەرە هەم بۆ خۆم هەم بۆ هەموو ئەو کوردستانیانەی ئازیز و هیوادارم هەموو ڕۆژێکمان هەر وەک ئەوڕۆ نەورۆز بێ و ئەو نەریت و دابە جوانەی ئێمە بەردەوام بێ و ئیشاڵا ئەو ساڵیش بە سەربەخۆیی کوردستانەوە بچینە پێشێ. هەم ملەتە بن دەست وەرێدەر و تمانا شابن بکەیف بن و تەری ئەف دکوم بن. هەر بژی کوردستان. گەلێ کورد بێژی بەرخۆدانە گەلێ کورد بێژی بەرخۆدانە گەلێ کورد. یەکە یەکە گەلێ کورد.